پنجشیر سالانه جیانا 10 میلیون مروی جناو دبه و ریسکا هری مزن لسر جنانه. جه نیشانین کریتیک این پنجشیرا پیسیر و مالزاروک حتی ریبازین پاراستنه همو هرگولی ده دوسیامه یا کومه آمده کریه دیه لعالیه دن شورش زانستی یا نو روبوتین میکروسکوپی ده هفتیه که ده پنجشیر ونداد که هرگولین و گشدانا هیوی بخش نها دنوچه آمده یه کام به هفره لدوسیا خود تماشا بکن. پنجشیر د سردمامه ده یک جمزنترین پرزگریکین تندرستی این جیهانیه. لگوری دانه ریخستنا تندرستی جیهانی WHO سالانه نیزی 20 میلیون مروف به نخوشی دکوین و نیزی 10 میلیون مروفین دنجی جبر ویه که جیانا خواه جدست ددن. هرچند او هجمار به ترس خویا بکنجی جپیشکتنا بجشکیه ره ایرو ریجه درمان کرنی جی جهر دمی بلندتره. پنجشیر دکارد هر ارگانکی لاش ده درکوه. لهن جورین وی جیدن پر زیده ترتین دیتن. لسرانسری جیهانی جورین پنجشیری ینگو هری زیده گفیل تندرستی امروان دخون اون. پنجشیرا پشکی سدما هری مزین آمرناج بر پنجشیریه و راست به چغاری و گریداییه. پنجشیرا روویاستور زیده تر به شوازا خوارنی و تمن و گریداییه. پنجشیرا پروستاتی جوره هری بلاوه دناو میرانده. پنجشیرا پیسیری اف جورش پنجشیری هری زیده دناو جنانده تیدیتن. پنجشیرا مالزاروکی اف پنجشیر دستوی مالزاروکی ده هری زیده چید به. پنجشیرا پیسیری ایرو لجیهانی جوره پنجشیری یا هری زیده تیدیتن گودریزا یکم دیه. سدمین ویجی اون فاکتورین گنتیک دما گود مالباتی ده دایک آنجی خشک به وین خوشیه بن. تمن و هورمون به تایبتی پشتی تمن 5 سالی وجبر گوهرتنین هورمونا استروژنی شوازی جیانی کمبونا لفو تفگری قلوی و وخورنا الکهولی نشانه این وین خوشیه جی به وی رنگینه. گریک آن هشکبونک ده پیسیری ده آن دبن چنگ ده. گوهرتنا شکل آن مزناهیا پیسیری. گوهرینین لسر چرمی پیسیری وک قرچین آن رنگ پرتقالی. آوهاتن آنجی خوین هاتنا جسری پیسیری. زانیارو بجیشک دبیجن دوی جن هر مه به دستان پیسیرین خواه کنترول بکن و پشتی تمنی 40 سالی هر سال آن 2 سالان جاره که فیلما ماموگرافی بکشینن. جوره که دنه پنجشیره هیه گو هر چند بقاسی یا پیسیری نبلاف بجی جبرگو راست سیستما زایندی یا جنه دکه هدف و هما سدماوی به تمامی تیزانین پر کریتیکه. او جی پنجشیرا مالزاروکیه. اف پنجشیر دستوی مالزاروکی ده چید به. تایبتمندی اوی هری مزین اوکو 99% سدماوی ویروسکه. ویروسا HPV چغاره زواجات تمنی پر بچوک ده و هبونا گلک تکلین زایندی. زانیاران ببکارانینا آلگیان روبوتین میکروسکوپی چکرن. گو درمان راست دبن سر شانه نخوش و جرباندنین پیشین ده پنجشیر دناف هفته یکی ده هما بیجه به تمامی وندا کرن. اف تکنولوژیا نو یا زیرکیا چکری هیوی کمزنده ده گو دنیز ده جبو چاره سرکرنا پنجشیرا مالزاروک و پیسیری جی به پنگاوکه شورشگری. بله بینر ما درباره ویم جاره دجی نها میوان ما دکتر هالیس یرلیکایا پسپور پنجشیرج آمده بمریه دنباش برز هالیس تو بخیر تبلی برنامه آمه بو دنباش سلاو رز بله دکتر از جپرسا خوانی دست پی بکم تودکاری جمره بگشتی لسر پیناسه یا کانسره آنجی پنجشیر با اخوه بله براستی پنجشیر نکاشی نکی گلکی گرینگه گلکی دبی سدما مرنجی پنجشیر لی بس هری گرینگ او اکو مرف دکاره پیشیا پنجشیر بگیره یعنی پنجشیر گلکی نکاشی نکی گلکی وسا یکو مرف دکاره خوشی بپارزه هر وها نو
dikare hem xwe biparêze hem jî zûtir teşhîsa wî bêkirin. Penceşêr bi rastî wek bi mirinê ra tê binavkirin lê belê ev we jî di nûçeya xwe de hanî ziman gelekî tişt hene ku gelekî tedawiyên nûjen hene ku ew tedawî pêşiya penceşêrê digire û her wiha wê penceşêrê tinet jî dike. Yani wek ku tê zanîn meriv xwe ji çıkarê biparêze, ji qelewbûnê biparêze her wiha di nav xebat û libatê da bê her wiha bikar vê biparêzê evana gelekî girîng in ku xwe ji penceşêrê biparêze lê her wiha teşhîskirina nûkirin jî yani teşhîsbûn gelekî girîng e. Ew jî wiha ye ku mamografî yani mesela ji bo penceşera pêsîlê gelekî girîng e ku mamografî ye ew jî piştî çil saliyê wan da hemû jin û xwişk û dayîkên me lazim e hem pêsîra xwe bi xwe meeyne bikin hem jî mamografî bikişînin ka ku zûtir teşhîs bê dahîn. Lê bes ez dixwazim vê peyamê bidim guhdarvanên me em dikarin xwe ji penceşêrê biparêzin ger ku em çixarê nekişînin ger ku em qelew nebin ger ku xwarin û vexwarina xwe miqate bibin ger ku di nava xebat û libatê da bin yani bimeşin evana me ji penceşêrê diparêzê her wiha nîşaneyên ku ê penceşêrên ku çêbûn jî wek ku me kîlo em bêjin pir bidî yan jî yani bêhemdî ku tu wî kîloyê bidî yan jî em bêjin hin xwîn werê her wiha yani her cûreyên penceşêrê jî nîşaneyên xwe cuda cuda ne nêzîkî di sed cûreyên penceşêrê hene yani penceşêr ne nexweşînekî bi yani nexweşînekî yek bi yek e di sed hebnû cûreyên wê hene her cûreyên jî her wiha nîşaneyên xwe hene lê bes dibe ku mirov bi baldarî li van tişta binêre û bi baldarî vê ku ger ku ev nîşaneyan çêbû biçe bijîşk wek penceşera pêsîlê yani ku girêk di pêsîlê de çêbû di serê memik de her wiha ku xwîn yan jî em bêjin ava zer jê hat her wiha şekl û şemala pêsîlê ku guhartin çêbû di çermê wî de em bêjin wisa sorbûn çêbû her wiha ku vekişiya ber bi ewkê û her wiha yani nîşaneyên wiha ku yani cudatî da çêbû dibe ku zûtir demirdest serî li nexweşxanê bikin lê vîya girîng e ku penceşêr îro di vê roja me da ne nexweşînekî ku hema penceşêrê bikevî û her wiha bi mirinê nav bikî gelek tedawiyên nûjen hene gelek tedawiyên modern hene gelek teknolojî bi pêş ketî lê bedê herî girîng xala herî girîng ew e ku ji bo ku em bi penceşêrê nekevin di tendurustiya xwe baldar bin her wiha ku em pê ketin jî zûtir teşhîsa wî bikin ji ber ku merhele gelekî girîng e di xala penceşêrê da. بله دکتر از ویژیش ده بپرسم لگوری دانین WHO سالانه 20 میلیون مروف به پنجشیرت کون و دناف جنان ده جی وکی تعانی زمان یا هری بلاف پنجشیرا پیسیره یا مالزارو که جی هر وکیدن گلوریس که هری مزن اکو جنان بر بوین خوشیه و دبه چیه و یادن جی کنترول کرنا به دستان هر ماهانه چقاسی گرینگه؟ Ez ji pirsawaya duyem dest pêkim yani dema kontrolkirina em pêsîrê ew gelekî giring e ku ti pêsîra xwe naz dike yani ew jin dema ku ji piştî 20 salî bişû da mehane ku pêsîra xwe kontrol bikin her bi xwe lê binêrin em bêjin di neynikê da di eynê da lê binêrin û pêsîra xwe kontrol bikin wê demê pêsîra xwe naz dikin. Dema ku em bêjin ku guhartinekî çêbûyan jî girêkekî çêbûyan jî penceşêr ku di pêsîrê de hat çêkirin yani çêbû mixabin wê demê yani zûtir teşhîsa wî têgarin ev ya gelekî giring e ji bo nazkirina pêsîna xwe ji bo nazkirina bedena xwe her wiha dema girêk jî çêbû wê demê zûtir ew ê biçin nexweşxanê û zûtir teşhîs pêkirin yani di xala penceşêrê de dubare dikarim bêjim
yani meri bi penceşerê ketin bû ne girîng e. Girîngîn bû ew e ku zûtir teşhîskirina wî ne ev gelekî girîng e. Her wiha ê malbazaroka jî yani herî rîskên wî yê mezin yani em bêjin ê ku temenê wan mezin bê, ê ku em bêjin qelew bê, her wiha nexweşîna şekerî yan jî ya diyabetê bi wan re hebe, her wiha qet ku zarok nanîbin dinê û wek we jî di nûçeya xwe de hanî ziman ê ku hormona bi kar hanîbin û her wiha di malbatê de ger ku ev hebe yani di şîrê wan de yan jî di wek genetik ku tê binavkirin dûr de ku dema ku em bêjin pirsgirêk hebe wê demê zêdetir jin bi penceşêra malzarokê dikeve. Ji bo vîya jî ew xalekî yani nîşaneyekî gelekî girîng heye yên ku em bêjin temenê wan piştî pêncî pênc salê bişû de ku êdî bi meha nakevin yan jî em bêjin ketin menopozê piştî menopozê de ger ku xwîn hat di xala wê demê lazim e zûtir demildest biçin nexweşxanê serî bidin da ku ev pirsgirêkekî ye ji ber ku ketî menopozê dibe ku xwîn nebe ew xwîn dibe ku nîşaneyekî penceşêrê bê zûtir dibe ku biçe nexweşxanê. بله دکتور تجی ببیر خست نهاته گوتن پشتی تمنی 40 سالی gerek جن مثلا هر سال یانجی هر 6 ماه هر ماموگرافی بگیره نها گلو اف ششمنا براستی ji 2 sala carekî yani piştî em bêjin 40 salî ji 2 sala carekî lazim e سالان mamografî جاره که bêkişanin گلو belê. براستی Evet. ماموگرافی تثبیت دکه یعنی تشخیصا زود ده نووا پنجه شیر پیره Belê ev gelekî xalekî giring e yani hinkî em bêjin diwan demê dawî da henê hinkî ku serê mirova henê tevlihev dikin yan mamografî radyasyon wan didê mirov ev teşkileke lê belê na yani mamografî gelekî giring e ku zû teşhîskirin datînê ji bo penceşêra pêsîra yani penceşê dixala penceşê de em bêjin merhela yek di do sisê nepirsgirêk dema wê merhelê de nexweş serî li me xist wek bijîşk karê me ê nexweş gelekî hêsan e bi hêsanî em bêjin wek cerrahî wek surgery em wek wî yan jî em bêjin bi tedawiyên pir nexedar em zûtir nexweşîn tedawî dikin her wiha ew kes jiyana xwe bi tenduristî berdewam dike lê dema ku bû merhela çara wê demê jî dîsa em gelek tedawiyê me hene gelek em bêjin wek îmînoterapî yên ku pergala parastina laşê mirov xurt dike her wiha dermanê gelekî smart hene ku diçin bi hedefa xwe cî digirin her wiha bi penceşêra şer dikin ew derman gelek hene yani ku bu xala çara jî gelek derman hene dibe ku meri wê demê jî netirsî lê bes ku xala yek di dosya da dema ku hat dîtin karê me gelekî hêsana bi hêsanî em dikarin tedawî bikin her wiha bi hêsanî ew mirov ew kes bi tenduristiya wê jiyana xwe berdewam bike lê belê ji bo vîya herê giring e ku di her heşt jina di jinekî de penceşêra pêsîrê çêdibe mamografî jî herî teşhîsa baş e herî teşhîsa yani herî em bêjin yöntema ku rêbaza ku em teşhîs dikin herî ew e ne tenê mamografî wek soner wek ultrasonografî jî teşhîs ji bo teşhîsbûnê lazim e lê ji bo ku tu zû tespît bikî lazim e ku hêja qet em bêjin nîşaneyên nexweşînê ti nebe qet gazina te ti nebe ti em bêjin tiştekî te nîbê jî wê demê yani wexta temenê te hat ji bo te ku pêşniyat hat kirin dibe ku tu biçî mamografî bikişînî da ku zûtir teşhîs pê danîn. بله دکتور ام نهاورن سر پنجه شیرا مالزاروکê jî di nûçeya me de jî derbas bû ji sedî not û neh dibêjin sedema vê nexweşiyê veyrûs e gelo ev veyrûs çawa derbasî laş dibe û çima ev qeysî tesîra xwe li ser malzarokê bi xwe heye yenî Belê ew gelekî giring e bi rastî ew HPV em jê re dibêjin wek wê vîrusê em yani herî zêde sedem ew e ku ew vîrus ku dibe sedema em bêjin malzarokê wiha penceşêra wî wê jî hanî ziman bi rastî jî di vî warî da jî em bêjin em yani ew keka me heye yani ku em xwe jê biparêzin ew jî çi em bêjin niha parze yani aşçı wek wî derzî ku em yani hêjan ku em bêjin zûtir zarok û her wiha jin
و يعني ادي مراجي وي اشيه تيكرن دما وي اشيه بكين مثلا هن ولاتي هن ولات هنك همو كس دما وي اشيه بون هر وها وي او پنجشیر جهولی رادبه او آشی چوا او ویروس چوا در باز به مناسبت جنسی ام بیژن در باز به یعنی هری در باز بوناوی بوی رنگیه یعنی دبی کو جن جبوی کو او ویروس کابوانا هیا نینه جبوی ویجی پشتی 30 سالی بچم کنترل خویا ژینکولوژیک بکن دا کو او ویروس شیتنه به دما کو پارزه ببن یعنی درزی وان کبه و او درزی جی yani se cara ku ew derzî hat dayîn her wiha ew vîrus êdî nabe sedema penceşerê lêbelî ev gelekî giring e ku dibe ku meriv xwe ji wê biparêze ji bo wî jî yani dibe ku mesela bi yek kesî ra münasebet hebe yani pir kesan dema ku münasebet çêbivê ew jî dibe sedema belavbûna wê vîrusê û her wiha muayeneya jînekolojîk jî gelekî giring e di vê xalê da. بله دکتور از ویجی بپرسم نهاد راپور آمده تشتکی راستی بالکش هبو ام دیویژن زانیاران به آلیگیان یان جی ام بیژن بر بیجردن طحالب روبوتین میکروسکوپی چکرنه و ده هفتیه که ده لگوری کوچه کرنن ده هفتیه که ده تومار کرنه هما بیجه جی پنجشیر خلاص بون یعنی کرنه وکی درمانه کی جیره هون وکی پسپور و تکنولوژیا نو چاوا ده نرخینن نها راستی جی اف مجارا پنجشیره لدنیای پر بلاف بوی ده بیجن درمان جغیری درمان کیماوی تنن نها پسپورین بریتانی و چینی گهشتنن انجامه که کو وکی شانه روبوتی ببینن دریا ویر درمان بگهینن سر شانه پنجشیر بخواه بی کولاش بی ایشه بی کو دعده ببینه تنه دایرکت دبین سر وی جی ای کو نخوش بویه و اف دشت جی لسر پنجشیرا میزدان که جی جرباند بون و بسر کتبون نها ده هفتیه که ده جی خلاص جی بو گلو دروژین پیش ده جبو پنجشیرا اوه دن یعنی جورین دن و چاره که جیر ببینن و تشتکی ولو هبی یعنی بده yani rastî jî gelekî pêşketin hene di vê xalî da yani di xala penceşêrê da ji ber ku penceşêr bi xwe herî nexweşîna giring e ku dibe sedema mirinê yani berê em bêjin herî sedema ku pir mirin çê dikirû nexweşîna dil û reha bû yani yên wek kardiyovaskûler tê bikardanîn ew nexweşîn lê niha li hem li welatên me jî êdî pir rêjeyên wî gelekî zêde bûne hem li hemû dinyayê gelekî nexweşîneke ku dibe sedema mirinê ye bes di vê xalî da jî hem di hêla dermankirinê da ne tenê kemoterapî kîmyewî yan ne di tenê di wê xalê da hem di xala dermankirinên smart wek yên ku biçin hedefa xwe bibînin wek dermanên îmînoterapî ku pergala parastina laşê mirov zêde dike her wiha yani gelek derman di xala derman da pêşketin heye her wiha ku we jî hanî ziman di hêla teknolojiyê da jî yani wê hêlê da jî gelekî pêşketin hene yani êdî bi wê teknolojiyê bijî bi xwe neştera xwe bi kar nayîne li ser kompîtûrê rûdinê her wiha ew robotên nûjen bi xwe diçin hindik xwîn ew dikin her wiha diçin hedefa xwe dibînin minimal invazîv dibêjin yani wek ke ku zirarê nedê laşê mirov wê emeliyatê wê operasyonê çê bike û her wiha nexweş zûtir hem bi temamî bigîje tenduristiya xwe hem zûtir ji nexweşxanê derê yani di vê xalî da gelekî pêşketin hene bi rastî di pêşerojê da jî dibe ku ew pêşketin daha jî bi serkevê lêbelê ev giring e bi rastî yani dibe ku teknolojî pir bi pêşkeve ew teknolojî hem li welatên me hatina wî dereng bibîne hem pir biha wê lêbelê xelekî dinê heye ku di karûbarê tenduristiyê de ew e ku em di destpêkê da xwe biparêzin yani parastin yani baştir e di xala teknolojiyê de em bêjin yani gelek kes ku em bêjin
دوی حالی دا بالداری به وک وجی ایران دوچه خدا هنی زمان ام دوی والده ام به بالداری به لیبنرن زودتر تشخیصاوی بکرین کرن خب بپارێزن چخاره و نخون هەروەها قەلەو نەبن خواردن و خواردنا خو مخاطبن هەروەها بگەڕن وەرزیشێ بکن یعنی دوان خاڵادا gelekî girîngî ew e ku yani xwe bipارێzin lê dema ku em bi pence şêrê jî ketin zûtir teşhîsa wî bikin lê ev jî heye yani bi rastî jî pêşketin gelekin di pêşerojê de jî ez hêvîdarim ku ew ê hê jî yani tiştên ku em ana nikarin bifikirin jî wê xalê de ew ê pêşketin di pêşerojê de jî çêbibe. بله گلک سپاس جبوت دکتر هالیس یریل کایاب مره بو پسپوری پنجشیرج آمده گلک سپاس جبو آگاهین کتب مره و تماشاوانی مره بار وکر گلک سپاس جبو بشداریاده زۆر سپاس بۆ کوێ وێ دەرفەتە دامن سپاس گلک سپاس